Xwişk û birayê Xudan bawer di ayeteka Qur'anê de Xwedayê mezin dibêjit we men yuşaqiqillahe we resûlehu fe innallahe şedîdul iqab. Û di ayeteka dî de dibêjit innellezîne yuhaddûnallahe we resûlehu ulaîke fîl ezellîn. Di van her du ayeta de Xwedayê mezin aşkera diketin ku karek heye. Êka hindiş xudanî çêdiketin ew di dinyayê de bibte ji wan yê tiş hemiya rezîltir û li axretê bibte ji wan yê ti ezaba Xwedê ya dijwar bi ser de diêt. Û ew kar çi ye? Ayetê du peyv bo wî karî danan, Yuşaqiq û Yuhadîd û her du êk me'nayê diden. Yanî Xwedê û pêxemberî wî li layekî bit, bi erebî em bijîn li şiqekî bit yan li hedekî bit û mirov li layekê dîtirê bit. Eve ye me'na yuşaqiq û yuhad. Yanî Xwedê û pêxemberî wî silav lê bin li layekî bin, mirov xwe bidete layê beramber. Û me'na vê ew e, eger Xwedê û pêxemberê wî li layekî bin, hişyar bî, tu xwe nedeye edi gel layê dî, Eger xwe dinya hemî li layê dî bit, da şermizar nebî û kêmiya hevala li wî layî, ew layê Xwedê û Pêxember silav lê bin lê hebin, kêmiya mirova li wî layî bila te sist neket. Çunkî Xwedê û Pêxemberî wî têra te hene û Xwedana te di gel layê wan bo te çêtir e li dinyayê berî axiretê. Rast e, tu dê pitiriya xelkî li layê dî bînî yê beramberî xwe. E bi taybetî eger wan dît xweşiyê ti berwext yê bi wî layî de çoyîn yan êk hebitin wan bitirsînit eger ew e bi wî layî de neçon hingî kêm kesa tu dê bînî xwe bi dene e digel wî layî yê Xwedê û pêxemberê wî digel. Ne bes hinde, belkî eger ew êkî il wîlayî bibînin jî dê wî hisê bikin mirovekê eqilsivik û nezan û dîr nîne ew wî hisê bikin mirovekê dîn jî. Û eve edetekê kevnê neyarêd Xwedê û pêxemberan e. Yê li layê wan nebitin û bi gotina wan neket, il nik wan ew kesekê dîn e. Ma wan îttîhama pêxembera bi xwe jî bi dînatiyê nekiriye, her ji pêxemberê êkê û heta yê dîmahiyê. Û ew kesê xwe tidete wîlayî yê Xwedê û pêxember lê, ewî pêtivî bi hindê heye ku wî ilmekê mukum bi wî şerîetî hebitin yê pêxember silav lê bin pêhatî. Ilmekê wisa bitin bigehte dereca yeqînê, ya guman di gel de nebit. Da durist bide te rê. Paşî divêtin wî sebreka temam jî hebitin, da bişêtin xwe li ber lome û neyaretiya hevrika bigiritin. Û ew neşêt vê çendê biketin, eger rexbeteka bi hêz ewî nebitin, wî berib Xwedê û axiretê ve bibet. Û êka hind şwî çê biketin, Xwedê û pêxemberê wî el nik wî xweştivîtir bitin ji her tiştekê dî ye hey. Û tiştek ji vî bi zehmettir nîne li serî li ber mirovî. Çunkî nefsa wî û tebîetê wî û şeytanê wî û heval û hogirêt wî hemî dê berê wî dene xweşiya berwext û hilbijartina dinyayê û her careka wî guhdariya wan nekir ew dê neyaretiya wî ken. Vêca eger wî sebir kêşa û tehemul kir, harîkarî dê bo wî ji layê Xwedê ve êt. Û ew karê bi zehmet dê li ber wî bi sanahî kevit. Û ew nexweşî li ber wî dê bite xweşî. Û Xwedê ji hindê mezintir e êk layê wî bigirit û piştevaniya wî biketin û ew pişta wî berdet û berevaniyê jê neket. Û neyaretiya xelkî li ber xwe bi zehmet neyêxe. Hindî tu digel Xwedê û pêxemberê wî bî, eger xwe tu yê bi tenê jî bî. Çunkî hindî tu digel Xwedê û digel Xwedê bî, Xwedê jî dê digel te bit. Û ji bilî harîkariya Xwedê mezintirîn harîkar bo te li ser vê rêkê eger te bivêtin ew e tu xwe ji temeî û tirsê biparêzî. Temeîya wî tiştî yê di destê xelkî de hey, da ew te bi layê xwe ve neben. Û tirsa ji wê hêzê ya wan hey, da ew te ji heqiyê nedene paş. Û çawa tu dişêy xwe ji temeê û tirsê deye paş, eger te baweriyeka bawerî hebit ku tiştê Xwedê bo te viyay yê xweş bit yan yê nexweş bitin, Her dê gehte te, eger xelik hemî dijî wê çendê rawestin jî ya ku Xwedê bo te hez kirî.